Gelî hevala dengbêj Hecî Ebdulkerîmê Patnosê wê ji we re kilama Meyrema File û Eloyê Kurmanc bêje. Pir bi jan e bi rastî jî wextê meriv guhdar dike giriyê meriv tên. Silav û rêz ji kerema xwe re bibin abone me di YouTubeê de bişopînin. Tu hatina mala Mihemed em hatine rûniştine ê malûm e dibê kurdîtî bi eşîrî dibê bira navka meriv derê bi qencî bi xirabî navê meriv derneyê. Navê meriv navê me jî derketiye dibê sîma Kembil Muayîdî xêrî minan terahu. Xwezî ji xêrê Xwedê re xelqê navê me bihîstiye lê sîmayê me nedîtana. Malûm e navê me ji me mestir e. Ya Ezedîn xortek e, kurê Mehmet Elî ye, neviyê Teyvê Rehmetî ye, olaya Teyv ji we bihîstiye çi mêranî kiriye. Divê tê olaya Meyrê Elo bibêjî eger Gora zanabûna xwe em çi bizanbin, em ê jora bibêjin, hûn jî bi xêr û silamet tîne min ji tu. Hecî ez xulamê te û cemaetê me. Ezîzê min. Muhterem, beriya seferbeglikê de melayê malûm e olayê dîlden dîle ji devê hev têne revandin, aşiqa gotiye hetanî di vî zemanê hanê re derketiye ku em jî nemirin, em ê jora bibêjin. Divê beriya seferbeglikê Filistan hebûye. Aliyê Erdîşê de Êrmeniyê berê em bêjin ji Îslamê zehftir bûye. Dibe seferbeglik, dibe em bêjin mihacirî êl ûris bi hev dikevin. Elî Ji bavê xwe ji diya xwe yetîm dibe diqete. Yanî axayê fila nava ecema dibên ket xuda, erbab, başqet eşîra da yanî na fila da bê kiya yanî mezin olarak. Elo diçe dibe rêncberî wî kiyayî sal bi sal heq temîn yanî teze dike ema standin tune ye. Standin tune ye Elo di heft saliyê de çi heq yanî emrê Elo dibe 15. Heşt sal li bal kiya disekine sal bi sal heqê xwe teze dike ema gel gelelim heq nastîne. Elo bira ji xwe re ez vê wezîfa xwe de oraşmiş be. Xelaqê Alî Ezze we Celle Hezretê Muhammed bişîne hewara bi tumê misilmana ummeta wî hazira me we Hezretê Muhammed aleyhîsselatu evzeleselam qîzeke keşîşê şûregelê hebîye navê Meryem bîye nîvê şevê Xwedayê Teala wisa hez ke bi izn û irada Xweda Pêxember diçe xewna Meyremê. Meyrem rojek, du du, sisê, carek, çar, pênc Hezretê Pêxember di xewa xwe de dibîne. Îslam dibe di qelbê xwe de. De malûm e însanê ku kedereke wî hebe nede der, aciz dibe. Dibê dertû pirbêj dibin, aşiq dengbêj dibin. Heta her kes wezîfa xwe de mahir nebe, ne însan e. Heta hedîs dibê kullu şey'in ba'de marifeti sehl e. Însanê ku teyare çêdike teyare li bal wî qolayî ye. Kazim Efendî şofêr e, dengbêj e, sazê dixe ew li bal wî qolayî ye. Sefer Efendî em bêjin wezîfa wî baş qe, Memed Elî wezîfa wî baş qe, Kemal Efendî radyoçî ye, Bekir Efendî em bêjin ew baş qe, Ebdulkerîmê Patnosê 1929 lî tarîxa wî ye. 1946 yê de hatiye Wanê heta roja îro. Kanê wê ji we re çi bêje hûn ê pê çi bihesin? Meryem û Hezretê Pêxember di xewa xwe de dibîne rû bi rû zêrî diçe. Diya wê dibêje dibê keça min derdê te çi heye bêje ka çima ha zer dibî gêrî dibî. Dibê dayê qet te malûm e nava 400 malê file de Merivek ku misilman bibe gîzlîce ji Xwedayê xwe hez ke, pêxemberê xwe bîne ser qelbê xwe, eva ne şanê her kesî ye. Îca ma dora ku dara şikestî ji mal û rojekî Meryem tê ser ava kaniya şûregelê dêna xwe de ew Eloyê xulamê kiya? Berê aliyê me Patnosî digotin qenter. Qenter çê dikin dareke her serê darê çakilekî pê ve dikin çengel, satila davêjinê, qîz bûkê wî wextî diçûne pê avê. Qentera Elo ser milê Elo hate ser kaniyê û Meyrem jî hat. Çend cara kiya Meryem ji kurê xwe re xwest, keşîş gotê wextê qîza min e ku ez bidime mêr tune piçûk e. Meryem ne wextê wê mêran e. Meryem ku hat Elo dît li ser kaniyê gotê ku Elo çima ji te re dibêjin Eloyê Kurmanc? Gotê ku ez misilman im, têjikê misilmana me, ji min re dibên Eloyê Kurmanc. Aa. Got law binêre. Jin bi lêçekê xwe baxlîne, mêr bi şewqe bi simbêlê xwe baxlîne. Niha apekî min hebû navê Hîsen bû digot bira meriv birî ser kêrika bavê xwe nerî emniyeta xwe. Emniyet ji her tiştî ustuntir e. Efendim mêr wexta ku sozekî dibêjin ya dêdim dêmedim qibraxê kurê qibraxa çawa dêdim dêmedim. Sozê mêra dur e nebir e. Ça kavirê ku em bêjin tucar wexta birre kavir dikirin ku derkeve dure wexta kepenek bigire firre çimkî zerar dike mêrik. Malûm ya. Dibê tu mêrî ez jin im. Tu ji hukme mêrî ez ji hukme mêr im. Ya li ser stare ez ê ji te re kelîmekî bêjim wê di orta min û te û Xuda de bimîne. Dibê kerem ke bêje. Wellahî dibê êdî tu û Xudayê xwe. Eva qedera sê çar mehan e. Min Hezretê Pêxember aleyhîsselatu wesselam di xewa xwe de dîtiye. Eva di nava 400 malê şûregelê de tefile ne. Ez nikarim evî derdê di hundirê xwe de îzah bikim. Û bi Xwedê ez bêhna xwe didime te di vî gundî de tu tenê misilman î. Dibêjin ne te Eloyê Kurmanc. Îca dînê Muhammed dînekî batil nîne di her dîna de şayîen, şufqelî, şu'letlî ye. Û tu çi dibî ji were min birevîne. Ê divê Meyrem xwedî kelîmeke xweş e. Merivekî ku em bêjin panzdeh salî be hevalê bavê xwe ye. Merivekî di panzdeh saliya xwe de şerza kafê wî çi be ew e. Bibe 50 salî jî eynî aqilê panzdeh salî çi be 50 salî jî ew e. Na wele divê filan kes heta nebiye 30 salî zaten însan di emrê xwe de deh sal ji emrê xwe Yanî feyzê dibîne. Heta ku bîstek gule, sîhe dibe xort. Ji orta sîhî û çilî de paşê qazanc dike, ew deh sala yanî zewqê digire. Ku dibe 40 dibe qirix oldî, ku dibe 50 dibe bellî oldî, ku dibe 60 dibe bîtmîş oldî, ku dibe yetmîş dibe girtmîş oldî, ku dibe 80 sersem dibînî kopek. Niha ku ji merivekî kal re ku tu bêjî kopek, mînanê qapûtekî qedîfê îngilîz tu bikirî lêkî lêkî. Malûm e tu ji genca re bêjî kopek lê nayê. Çimkî mêrkê extiyar ku wexta ku te got kopek temam malê wî ye. Yanî bimbarek be lê ew nav. Îcar gerek e meriv xwe neyne siriya kopekbûnê. Wexta ku em bêjin Kurik dibêje jina xwe dibêje divê keçê kurê te naxebite ev ê malê nake. Efendiyê xwe re bêjim. Kurik zaten bi xwe dibêje bavê xwe ez diya te nim tu kopekî. Bûkî ji kopekê xurifê heram bîye mînayê sekî rewte rewte wî ye di vê malê de êdî qîmeta xwe li de qedrê xwe li de. Ê evda Xwedê wisa nîne. Mesele di vir de îbaret e. Niha her kes gerek e heq hiqûqê Xwedê riayeta wî nas bike, ha ji şiûra xwe hebe, daîma xwe qeyîb neke, çimkî Xwedayê Teala em bêjin Nuh pêxember 950 salê emir kir. Însan bîlemedim, bîlemedim, bîlemedim 80 sal. Ji wî 80 jî sîhê wî nafîle ye, çimkî nafîle çi ye? Ji quwet dikeve, çav lê kûr dibe, pişt lê kov dibe, damar lê diçin, balê eser dike, kanser e, nizam unser e, çi ye, temam evana lê ew jî belê. Kazim Efendî bi rê Hesê Qemerê bal me hebû digot gele rûta min di diya we got wele we xwe negihande min lê ez hûnî min bigihîne xwe. Lew Kazim tu niha bi kalbûna min dikirî ez bavê Riza me. Xwedê hez ke înşeallahu teala ecem wexta du sê têlê spî ku di ber min re çenem de du hez ku min dibî çimka digot disa xalo reşike û bîye tê jî niha reşike û bî. Hê kew neketiye serê min. Ê wê niha bikeve berxê min. Arkadaş Elo dibêje heyran bê pekê ez ê di nava van 400 mêrê yanî malê şûregelê file ê ez êtîmek im hê destê xwe bîle nas nakim mala te xirab nebe. Tişte nabe dibê hedîs dibê dibê men tewekkele alallahî fehuwe hesbuhu dibê tewekkela xwe bide Xwedê xelqê alem îşê meriva pê dibê porê xwe kur nekirî eva heft sal e jî kavirî ji re dixebitim heq nede dibê kuro kurê ne meriva dibê qey zêrê keşîş perê keşîş têra mesrefa min te tune ye pekî wisa wisa de dibê jinê dil kir dîwar qul kir ev e. Wexta jina ku kevir dayne, hetê bavê tu mîrî neketiye, nikare wî kevirî bilezîne. Herga soz dane hev, çi wextî, efendim em ê piştî mexrebê, Meyremê got got ez ê buxçê xwe çêkim, li ber devê yanî kanî dareke çaliyê mezin hebe, ez ê werime vira, tu jî here îş mişê xwe tewle mewle xwe av mava xwe bîne were vê derê, Tevdîra te çi ye em lê xinere. Xwedê mezin e helbet em ê xwe bawîne jî. Ay ha. Efendim eva elo tê tewle mewle haşa hizûra we paqiş dike û alif malfê dewa re didê av mav heke bîne tê kurê çiya jî daîma xulamî heviya xulamê siyariyê nêçîr dikir. Çavkêlka mexrebê ye Meryem boxçê xwe hildide, tevdîra xwe dibîne tê li ber dara çalî disekine. Elo jî ek ne dev bû çaxê feqîrî bû. Bira papûz serguh lê tinebîye. Çakêt makêt gora çarxê peritê efendim. Pê dike darek de dest xwe tê têne xwezê Meryem bin dara çalî disekine. Efendiyê xwe re bêjim ew Meyrem destê hev digirin diçin. Niha misilman ew e ku dengiya Xuda raçav bike. Emrê Xwedê evana ku diçin li wan dibe bage. Li wan dibe bage zivistan serê çila, elo xerîb e nebeled e, gerçî heft sal e li wê derê ye rêncber e, yalnız hudûd olarak kovîçêr nas nake. Efendiyê xwe re bêjim li wan dibe bager ê Meryem teze misilman bûye, elo ketiye derdê ku teze Meryem misilman bûye, dibê ku tengayê bibîne Meyremê ji Ji misilmaniyê vegere ser înanca fila. Elo Meyrem çi dibêje elo bi xebera wî dike. Elo dibêje dibê Meyrem bidî xatirê Xwedê. Eceba li van nêzîkaya şikeftek, mixarek, sitarek tune ye. Dibê wellahî xwe li destê çepê bigre hemen hindik ma, mixarek ma em xwe bigîne wê mixarê Xwedê kerîm e. Hetanî Debagere elo ji tazî ye, pirtî çakêt kêrî lê ye, heta xwe digihîne mixarê her yanî cîger gurçiya elo sirrê dibe. Sirrê dibe Meyrem jî tabî jin e, dara şikestiye hurmet e. Wexta ku çine şikeftê elo ewî çakêtê xwe jî dixe li ber Meyremê keene û dişewitîne ku bira bibe yanî germayî Meyrem ji sozê xwe venegere. Olayî vî şeklî biye. Guhdarê delal, ku hûn qisûrê negrin, em ê îcar ji we re bibêjin ka wê kilam tê çawa re gotin û cemaeta hazirê çawa wê dînnemîş bike. Rehme li bavê we temama, Xwedê me bide xatirê Meryem Elo. Gulaya dilê em Elo, birînaya dilê em Elo. Keder û keser û mereq û xem û derdê dilê me yê lê me yê. Li bira û sibeyê yê dilê yê mijina dilekê yê dil û dînê yê. Ew misilmayan dibîne ku dînê xwe bihebîne. Li dînê Îsa û Mûsa û Dawid di Quran Ezîmuşşan Mucizul Beyana mumîne. Li belê zemanê Xaliqê Aliyê Quran Ezîmuşşan dişîne hukmê Tewrat û Încîl Zebûrê li erdê namîne. Ew meriv misilman e ku dengayê di ber dînê xwe bijîne alo sebebê meyrê. Can can. Alo ya bê kese ye belê kese ye wî tînî ne ye. Ne bav e ne bira ye ne xweyî ku xwişke sebra ye xwe pê bîne ye. Berê xwe dide şûregelê gundê filane gundekî mezin û rengîn e. Li belê heysa. Çiyayê file dimîne Hela sal bi sal heqê xwe teze dike Belê standina heqê yetîma tinîne alo Wê meyrê. Lê belê ji bona Xwedê sala 80 xaliqê alemê bi tumê ummeta Muhammed Mustafa li ser îmaneke kamil belkî di qebrê amelê sal bixefîne. Ema ji bona rizayê Xwedê xaliqê alemê Meryema belê keça keçekiyayê file ji kurê xwe re daw diket vê wextê meyrê mêranîne. Bravo ince fila ince tevba wan tunine. Meryem belê qîzeke heyfe xaliqê alemê bi ilhama Rebbê alemê Meyrem Hezretê Muhammed xewna xwe dibîne meyrê yar meyrê. Hela ji bona Xwedê Meyrem şeş meha zer dibe reng û rû lê namîne. Çavê xwe digerîne dêna Xwedê ji Îslam û Musulmana belê yek duşure gelê da tunîne. Diyavê dibê Meyrem la û halê te çi ye tu were ca xwe re bibêje bidikrîne. Ez dibê dayê derdê min bal tu doktora xêncî Rebbê alemê tunîne. Derd ew derd e ku xaliqê alemê Luqmanê cemî'ê ummeta Muhammed alim û ca şêxan enbiyan ewliyan û pêxemberan ji xeyrî xaliqê alemê kes alim tunîne. Yani Luqmanê derdê meyrê ancak xaliqê alemê Hazretê Muhammed Medînê pêk bîne meyrê yar meyrê. Meyrê belê ji bona rizayê Xwedê rojekî berê xwe dekaniya şûre gelê aloyê Kurmay dibîne. Dibê alo ka tu were bê cemala Tirkiye yani qewm lêzimê Tirku dimîne. Alo dibê cemîlê ez yetîmê nexweyê ne bav bire ne xuşk xweyê min tunîne. Xweyê min Rebbê alemê Hezretê Muhammed yani li Mekkê biye dayê Medînê mesfene dimîne. Alo basa ku Muhammed pêxember kedina Xwedê mîrê selewata ser dikşîne. Dibê delêlê meyrê di İncîla weda kes Hezretê Muhammed nahavîne. Meyrê dibê alo jin bilê çekê xwe bağlîne mêr bi şewq û simbêlê xwe bağlîne. Eva tiştekî sirre bira dima beyna min û te bimîne. Tu bidî xatirê Rebbê alemê belê ji bona Xwedê derdê hanê girar e belkî di dilê programê lê nemîne alo. Belê ji bona rizayê Xwedê dema ku vê kelîme hanê dibêje didikşîne. Meyrê dibê alo tu were bi sozê Xwedê û ê pêxember. Yani destê min bigre bi jinanê birevîne. Evî xaçê çar çiqil ji min derîne. Min xewnê dadiye Hezretê Muhammed heq pêxember e. Pêxemberê axirê zemîne. Belê ji bona Xwedê dibê hey salê min ez çiyara xebitîme. Heqê min sekiya dimîne. Meyrê dibê alo Rebbê alemê wê rizqê min û te bişîne. Hey mala te şewitiye qey perê keşe têra min û te tinîne alo. Belê ji bona Xwedê dema ku îca meyrê vê kelîmê ji alo re dibêje didikîne. Alo dibê meyrem şûre gel du mehele 400 male. Belê kesekî tam ji qewma ehbabê min tê tunîne. Belê min rê û tiştê girama li ber çavê xwe nedîne. Hela bala xwe bide bextê jinê. Belê ji bona Xwedê bextê mêrî ya yê berê ne. Mînanê sozê zemanê nanîne. Alo û meyrê sozê revandinê bi hev re datîne meyrê. Alo. Can ez qurbana dengê te me Hecî. Ema ji bona rizayê Xwedê li dimayê yanî şay mexrebê re dimîne. Alo divê cemeyrê tu ya tevdîra xwe bibîne belê şarga min te min dara şarê. Tu mexrebê alo were te bibîne. Nîv saet piştî mexrebê meyrem tevdîra xwe dibîne buxçê wê milatê li ber dara kaniyê. Li bin dara çaliyê dimîne. Alo diçe tevdîr û tedarekê xwe dibîne di gava tê li ser kaniyê. Li bin dara çaliyê meyremê dibîne. Alo û meyrê belê ji bona rizayê Xwedê destê hev digirin. Derdikevin şûre gelê hela bala xwe bide qewm û bilêd û mubeledê wan tuniye meyrê. Yar meyrê. Belê ji bona Xwedê mêrkê misilman be jina ku êtqada wî temam be. Gerek di ber dînê xwe de eziyet û cefayê bibîne. Hela bala Xwedê vare tariye hîvaran tunîne. Belê eyro û meydê riya xwe şahid ba gereke firtineke qewîne. Çav çava nabîne. Alo divê meydê tu bidî xatirê Încîla Îsa Tewrata Mûsa Zebûra Dawid Qur'ana Ezîmuşşan Muhammed Mustefayê. Belê kabê ji sitar li milê raziliyê çepê tunîne. Meyrê dibê alo tu xwe li aliyê milê çepê bikişîne. Li mixarekê belkî Xaliqê Alemê min û te xilas dike kafirê filan me nebîne alo yar meyrê. Li dema nîvê şevê alo meyremê bi mixarê radigihîne. Meyrê dêna xwe dê dil hinavê alo şurê biriye. Yanî xêra wî tinîne. Alo divê meyrê teze misilman e. Kelîmê tewhîd dibêje meyrê divê eşhedû en la îlahe îllallah navê Xwedê pêk tîne. Alo çekê dê xwe derxe li ber meyremê dişewtîne. Meyrê di nav xwe dide alo îfade dikeve li ser rengê berê nîne. Rehmet li dê û bavê hazir guhdê re. Yanî serê alo li ser çoka meyremê ye. Belê meyre mica tek bi tek kelîmê tewhîd yanî serê alo li ser çoka meyremê alo evrê Xwedê bigirtîne meyrê. Muhterem guhdarê delal, zemanê ku alo şikeftê de li ser çoka meyremê emrê Xwedê bigirtîne, Çiyayê kurê Çiyayê File hergav nêçîrê diçû nêçîrê xulamê wî pê re bû, ji wî wetî ku elo hê di parkê yanî tewlê de ne, sibe rabû têne xwe tê tozka berfê xwe avêtiye erdê gazî kir elo elo hespê min bikişîne ema elo kengê were kengê hespê jê re bîne. Axayê min dengek du du sisê têne xwe tê tu huner hereket ji elo çênabin. Efendim ha têne xwe tê eloyê çi, dewarê çi, kê baxim çi ye, kê lê nêriye. Gote xulamê xwe kuro ku em hespa bikişînin hemin îro nêçî ye, ku elo reviye ku da çi ye. Efendiya xwe ra bêjin wexta ku hespê xwe kişandin derketine nêçîrê bi binê kaniyê ketin têna xwe de dewsa mêr jinekî diçe. Axa min tu bala xwe bide kurê çiyayê file dibe alo hespa tu derîne. Li saeteke kurê çiyayê file li hêviya hespan alo dimîne. Nîne alo Kurdo alo Kurmanco alo. Sedema ku dosta berfê avê cadê kurê giyaya şopa. Xezala roviya digerîne. Li dindara çaliyê dewsa mêr û jina peya kê dibîne. Dibêje xulamê xwe gundê me gundekî mezin e mêr û jinek. Îşev ji gundê şûreke lê revîne. Ez nizanim acaba kê û kî ne. Li dewsê digerîne diçe li ser derê mixarê dina xwe dê. Serê elo li ser çoka meyrê ye. Meyrê mînanî taviyê teyrokê sira li ser cinaze elo dibarîne meyrê meyrê. Deverê malûm e çiyayê Filek wexta dawa Meyremê ji wî kurê xwe re dikir keşîş ku wexta Meyrê mêra nîne. Kurê çiyayê Filek gotê ku Meyrê hemin zeman le bavê min wext dawa te ji min re kir ji bavê te, bavê te got wextê Meyrê nîne. Ê Elo ji Trevandî anî vira bêşeref kirî kurd e. Îca madem ku Elo miriye ez ê cavê bişînim ji gundrê Şûregelê re ez ê bêjim min Meyrê aniye. Ê de malum e însanê ku sidqen yeqîn wexta ku sarilmişî dînê Muhammed be aqilê min nav re êdî xişiş qelbê wî de çêbe. Ana rizayê Xwedê kiriyayê filelawî got Hemîlê. Got Hemîn alo emrê Xwedê bi cîhanê xêra wî te re tunîne. Tu were şerefa xak neşkêne. Min dî meyrê giregazî got derdê min xakê çar çiqil nîne. Her kes ji bo Xwedê şahid e min eşhed bi dînê Muhammed aniye. Dînê Muhammed baqî ye di nava dîna de şik û şubhe tunîne. Li lawê çiyayê filedêna xwe dide yanî misilmaniyê ji qelbê meyrê xilas nabe. Derdê meyrê xacê çar çiqil nîne. Kurê çiyayê file cabê bi keşîş re digîne keşîş xwe bi çeqteqa dêrê re digihîne. Li teqteqa dêrê lê dixe çar sicmê malê şure gelê pêr Husîne. Divê alo Meyrem revandiye biriye şikefta şure gelê de maye. Xwe pê re bigihîne Meyrê bikujim lazimî cîgerê nîne. Keşe hetanî derê mixarê têlo têlo riyê xwe dikişîne. Lebelê ji bona Xwedê meyrê dina xwe daye elo ku ya berê xwe da qubleyê kelîmê tewhîd bi cidî ne. Meyrê destê xwe bilind got ya Rebî navekî te Ehkemul Hakîmîn Erhemur Rahîmîn Qadirê kulê şeyan. Şibhe ji bona navê te tu nîne. Ya Rebî tu Azraîl melekê mewtê bişîne. Belê ji bona Xwedê eşqa dînê tu Azraîl melekê mewtê bişîne. Belê ji bona Xwedê eşqa dînê Muhemmedê tu dilê min dane. Yanî belê ji bona Xwedê Xaliqê alemê emrê ser melekê mewtê dike di wê eşqê de rihê meyrê ditîne. Hetanî keşe kurê ya kiyayê file 400 malê şûre gelê têdîna xwe dide kese wî derê şikeftê nabîne. Xaliqê alemê kevrekî dike derê şikeftê de tarîxa erebî li ser dinivîse. Dema keşî tê ew ê yaziyê dixwîne. Keşî di dilê xwe de dînê Muhammed heq dike newêre be eşkere. Yanî kelîma tewhîdê bîne. Ewil Fatiha qiriya Xwedê ji rihê Hezretê Muhammed 124 pêxember 1000 pêxember a. Jirhe ewliya enbiya şeyda nebiyan gaziya sebiyan weliya behr û beşer ku ger hecî îman bi Xwedê barî pê bikin kiriye. Jirhe dê û bavê hazir guhdêr û meclisa cemaata guhlê û gotî wî yê ku teyîbê xwe tijikine. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti amma yesifune ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin teqebelillah minna bi hurmeti nebiyyina ve bi hurmeti sirri suretil Fatiha.